Temaşevanê nêjamê biçine Amedê li Bakurê Kurdistanê, dem Partî daxuyaniyekê dide mê binêrin çi dibêjin. Di çarçoveya vê operasyonê gelek rêhevalên me hatin desteserkirin û bi egereke mezin dê îro biçin pêşberî dadgehê. Li vê derê em wek rêxistina bajarê Amedê em li vê derê amade ne û derbarê vê rewşê de em ê hevserokê me yê bajêr Abbas Şahîn dê daxuyaniyekê bide û em mafê gotinê didin serok. Birêz kedkarên çapemeniyê hûn bi xêr hatin. Weke ku hûn dizanin em di demekê de ne ku dê aştiya civakî ji me re pêwîst e û li Rojhilata Navîn di demekê de û pêvajoyeke de ku şer berdewam dikin û ku desthilat jî berdewam tîne zimên dibêje divê aştiya civakî pêwîst e û ji aliyekî ve jî operasyonên desteserkirin û zextê berdewam dikin. Bi taybetî desthilat yasayan û darazê weke amûreke zextê bi kar tîne û operasyonal dar dixe. Di encama van operasyonan de ji saziyên sivîl bigire heta partiyên sivîl, partiyên siyasî gelek kes têne desteserkirin. Partiya Sosyalîst a Bindestan li dijî wan operasyonek hat lidarxistin. Di nav de hevserok Hatîce Denîz Aşkin jî ku hebû, gelek hevalên me hatin desteserkirin. Em her wext vê yekê dibêjin ji bo aştiya civakî û pêkvejiyanê û divê hiqûq û yasa ji bo hemî kesî were cîbicîkirin. Lê desthilat di vê yekê de israr dike, darazê weke amûrekê bi kar tîne û li ser opozisyonê weke zextekê bi kar tîne. Ti encam ji vê yekê nayê wergirtin û xelk dest ji opozisyonê bernade. Weke hûn dizanin di operasyonên siyasî yên dawî de ev tişt derkete holê ku dema em li pirsan dinêrin, ew çalakiyên ku li dijî DAIŞ'ê ên li şerê Rojava hatine kirin weke tawanbar hatine hesibandin û bîranîna 33 kesan weke tawanbar hatine hesibandin. Û bi vî awayî dixwazin ku kesên ku ji bo mirovayetiyê kar dikin tawanbar nîşan bidin û bi van tiştan em dixwazin bibêjin ku nikarin encamekê werbigirin û dê zirarê bidin aştiya civakî. Li vê derê banga me ew e rojekê pêş de dev ji van tiştan berdin û ji bo ku pêkve jiyanek li vî welatî çêbibe divê Li ser vê yekê tevbigerin û ed vê em jî ji bo vê yekê yanî opozisyona civakî divê em erka bikeve ser milê me çi pêwîst bike em ê bikin. Lê em vî tiştî dibînin. Rêkxistina Amedê ya dem Partiyê ye. Temaşevanê nêja di van demê dawî de ji ber gelek operasyonên girtinê çê dibin. Operasyona dawî jî li hemberî endamên Partiya Sosyalîstên Çewisandî, SP, bû. Hejmareke wan hatine girtin. Rêkxistina dem Partî ya Amedê wan operasyonan şermezar dike û dibêje em qebûl nakin bi vî awahî ku li aliyekî Daxwaza çareserî û hevdîtinan tê kirin, li aliyê din jî ev operasyon bi vî rengî berdewam bin.